Çavl reyne kudu panze sıbati dayan isibi dibistanin gündan desbi perverdi gibi kenj boveye keşi mamuste o xabatkarin dibistana gündi mikraya midyata merdini jibu haziriye dibistana koya boya hu pağış kirin. Çavl reyne kudu panze sıbati de dibistanin gündan desbi perverdiya rubiru bike. Jiboveye keşi le dibistanin gündan haziriyan desbi kir. Mamoste, xebatkar, veliyen xwendekaran hatin cemhev u dest bi paqirin. Yek jivan dibistanan ji ya gundê miqreya midyada mirdîne. Ma mekteba ax doşuştî îlo mudirê me û cihatinin temizlika xwana mekiyî me boyaxa ax kiriye. Em dixwazin êrince me bixwêr mekteba axtan ha qebat bû va dişemê mekteba eve bê. Li aliyekê dibistan boyax kirin. Li aliyê din jî mase û kursiyên polan paqij kirin. Ma ji derve ma hemû me boyax kir, ma farklı renk me lê dan û nava mektebê bixwe jî tevl û hizmetliyê ma, gundiyê ma, cîranê ma em tev de yanî ji mektebê re di vî wextî de em hatin ma temîz kir. Dibistan niha hazir û paqij e û li benda xwendekaran e.